Êvar baş guhdar û temaşevanên Bûyer FM xelekek nû ji bernameya pêvajoya koçberekî ango Mesîret Muxterib. Di vê bernameyê de em behsa serpêhatî çîroka koçberekî serkeftî dikin. Mêvanê me yê vê xelekê kurê bajarê Tirbispiyê ye Ebdilkerîm Silêman e. Birêz Ebdilkerîm xwe di vê dîmenê de dinasîn em guhdar û temaşeyî wî bin. Roj baş, navê min Ebdilkerîm e, ez ji gundê Dirêcîkê me, emrê min 55 sal e. Dirêcîk gundekî nêzîkî Tevespiyê ye û gundek ji gundê Cerihê, çemê Cerihê. Bi rastî ev zêdeyî 26 salê me li welatê Elmanya me. Li vî welatî ev zêdeyî 26 sal e li vê derê tevl û famîlya xwe, aîla xwe li vê derê. Bi rastî karê me karê perwerdeyê gotijê perwerdeyê civakî, şêrwerder. Şêrwermend li vê derê ev zêdeyî şeş sal e berê hingî ez mamosteyê sporê bûm. Helbet wexta beriya 26 sal e em hatin welatê Elmanya em mecbûr bûn fêr bin zimanê Elmanî û bi wê rêya zimanê Elmanî em mecbûr bûn em tevlî civata Elmanî bin. Dema te xweş be birêz Ebdilkerîm tu bi xêr hatiye bernameya me. Dema we jî bi xêr, êvara we jî bi xêr, spas ji bo te û ji bo gelek hemû guhdarê Bûyer TV. Spas. Ev demek dirêj tu dûrî bajarê xwe Tirbispiyê ye, dixwazim tu li ser pêvajoya jiyana xwe li Sûrî hinkî hûn biaxivin, zaroktî, bîranîn, hevaltî û xwendina te. Helbet ez li gundê Dirêcikê dayik bûm sala 1965 li gora ku li vîdeo dihat gotin. Belê. Li gundê Dirêcikê, gundê Dirêcikê ser çemê Cerihê ye, li mintiqa Cerihê nêzikê Tevespî ye dirêjbûna kîlometrekê. Li wê derê me xwendina xwe, zaroktiya xwe, zaroktiya xwe li gundê Dirêcikê xwendina xwe bêhtir hemil bajarê Terbespî me gotî dibistanê Faiz Mansûr, Xalid bin Welîd li wê derê me heme pêk anî û peyra xwendina xwe me çûm Şamê, Unîversîteya Şamê helbet sosyologî min li wê derê me pêk anî. Xwendina min wilo dewam bû, zarokbûna xwe, xortbûna xwe hemû çik min li gundê Dirêcîkê dewam kir yanî bi rastî Gundekî gelekî em ji dem el bûn. Bêhtirê xwe têkilê me bi xortê Respiyê re bû. Belê. Hem wexta em hêdî hêdî bûn xort. Xweş bû. Bîranîn gelekî xweş in. Ez gelekî spas got ez vegeran wa bîranîna heta li gundê Dirêcikê û Baş e. Piştî piştî xwendina te birêz Ebdilkerîm erkê we çi bû? We çi kar dikir? Piştî wextayî me mamostayî kir zêdeyî du sal û nîva li gundê Otilca li mintiqa Cerehê teyî ser ew bêjin ser çemê Cerehê Otilca teqrîben zêdeyî 10 kîlometre dûrî te Dirêcîkê ye û Tirespiyê li wê dê min du sal mamostayî kir wî gundî û pey re hêdî wek heme rova em koçber bûn em hatin welatê Ewropa. Gelo sedemên taybet hebûn ji bo koçberiya te? Helbet bi rastî demek hat destpêka sala notî de zehmetîn zorbûn hebûn ji aliyê dewletê ve bi rastî gelek cara em xwestin em birin devera em bin deverê tarî gotî em bi erebî karin bêjin tehqîq û gelek serêşayî hebûn. Ji ber ku carna meselen me nikarîbû xweşik bikin heke me tiştin kiriba ji gora gund ew li gora xwestekê gundiya ew heta rê civakî jî bi rastî zehmetiyê me hebûn gelek du car sê cara çar cara ê yanî demê demê dawî de taliya nîvê notî de Belê. Hebikî wilo zor bûn serêşayî çêbûn ji ber wê kewnakê sebeb bû û me xwe xelas kir me jî wek hemû rova baz da. Em kar wilo bêjin koçber bûye. Belê. We sala 95 de we berê xwe daye Almanya. Te jiyana xwe li wî welatî jî buhirandiye, em hinekî li ser jiyana te li wî welatî jî biaxivin, bi taybet hûn çawa tevlî wê civakê bûn, civaka Almanî? Sala 95 de ez giham welatê Almanya, li wê derê hebkî bi rastî zorbûn zehf hebûn, bêhtirê xwe zorbûne zimanê Almanî. Lê helbet em em mirovê Kurd em bêhtirê me di alî mektebê de dibistanê de em zimanê Îngilîzî gelekî fêr bûn. Li vê derê me me bi rêya zimanê Îngilîzî me xwe qedand lê demek hat hew Îngilîzî çêbû mecbûr tu bi fêr bikî Almanî li vê dê jiyan kedî bû jiyaneke zortir bû. Em mecbûr bûn zimanê Almanî em fêr bin em teqen em karin têkiliyê bi Almanya Alman re bikin ji ber em dibêjin bi erebî dibêjin muessesatê Almanî. Bi rastî bikî gelek astengî heye bixwin zorbûn hebûn û em li vî welatî hebikî gav nabidin ji xwe re em jiyana me xwe serrast bikin lê dayîmen sedemê ziman zor bûn mecbûr hêdî me xwe fêr kir zimanê elmanî û hêdî hêdî me karîbûn bi elman re dilbistên em tiştê xwe biqedên û hêdî hêdî mesen em Tevlî vê civata Almanî bûn helbet civata me kurmancî civata me kurdî jî li vê derê gelekî gotbijê bi rastî civatek taybet e li vê derê bajarê ku lê dijim bajarê me dibêjin Betzezûflin. Belê. Li vê derê gundî gundiyê me hemil vê derê ne ji ber wê Belê civata me xwe. Birêz Ebdilkerîm piştî hûn fêrî zimanê Almanî bûn û civaka Almanî jî hûn hînî wê civakê bûn we çawa werzişa xwe we şopand destpêk çawa bû li Almanya? Bi rastî aliyê sporê hebikî li welêt ez naskirî bûm mirovkî beza bajarê Tevespiyê de Hisça de Qamişo de Amûdê de heta Rimêlan de jî û dewam kir ez çûme ser gotî ser gotî ser mesela eskerî em karin wilo bêjin di wê de de jî min dewra xwe li aliyê bezê çî kir û ez tevlî taxima cîhad jî bûm di wextekî destpêka sala notî de. Lê peyra ew em hatin Almanya. Almanya li vê derê bi rastî guhdana sporê gelekî gelekî guhdinî de me xwe da pêş û em bi sporê de em awarê sporê de çika me heye me gotî têkiliyê me bi sporê re hene ji ber wê wan jî guh da me û bi rastî me jî me da xuya kirin em jî û zarokê me jî bi rastî zarokê min jî Ew jî gihane mertebek bilind bi aliyê sporê ve jêhatî bûn bazdanê bezê. Feqet aliyê bezê teban ne bezê tenê. Belê. Û ji ber vê yekê em gelek tiştên me serrast bûn û bijî xweş bûn sehl. Gelekî baş e. Di warê alîkariya koçberan de hûn kar dikin. Em li ser naveroka karê we alîkariya koçberan de tu behsa wana ji me re bike. Hûn çi karî dikin? Helbet piştî koçberbûna gelek miletê ku li welatê Sûriyê û Iraqê hatin welatê Ewropa, bi rastî di vê derê xebata li vî bajarê me gelekî giran bû, bo gelek koçber bêhtirê xwe Kurd hatin vê derê. Ji sala 2014 ve ez ji aliyê wek bêjî Bêhtir nêzikê koçbera me ez bi ji we re bi zimanê her du zimana ji we re divegerînim bi zimanê almanî yê erebî û helbet ê kurdî. Belê. Ji ber wê yekê gelek zorbûnê wan kê hebûn em ji we re hazir bûn bi rastî ji vê meseleyê de ev nakê karê me ji sala 2014 heta niha. Baş e, hûn milê wergerê dijî karê we heye hûn wergirînin erebî, almanî û kurdî jî û almanî. Belê, ji ber wê yekê ev nakê alîkarî gelekî xweş bû ji koçbera re ji ber bi rastî wexta mirov dihatin vê di wê tirsa koçberiyê de gelek zehmetî û zor bûn dîtin bi rê de. Belê. Wexta ku hatin vê derê mecbûr mirovekî ku re ji destê wan nakê wan nakê barê wan sivik bikê hem me aliyê nefsî de hem aliyê civakî danûstandinê. Gelekî mirov wilo caran gelek bi rastî ez karim wilo bêjim gelek mirov digiriyan wexta ku me bi destê wan digirt me alîkarî wan dikir yanî ji kêfa no mirovin hene weke meselan weke me weke gelek heval hebûn ê ku alîkarî wan dikirin em hem hem kar hem alîkarî. Belê em behsa xelatê we bikin birêz Ebdilkerîm heta aniha we çend xelat wergirtine? Hejmara we. Bi rastî min şeş xelat girtine. Du xelat bêhtirî xwe ji Serokwezîrê Wilayeta Nordrhein-Westfalen Hannelore Kraft. Û di xelat wek dibêjî em bêjin Reîsê Beledî, bi Almanî dibêjin Bürgermeister, ev nakî xelatî hey mezin û xelata ku ez gelekî ez gelekî serbilind im pê bi rastî xelata Reîsê Almanya bû sala 2018 heftê heyva niha 2018 ez dawe kirim Berlînê qesra wek dibêjî qesra Cemhûrî li wê derê ez xelat kirim Reîsê Almanya tê navê xwe nas kirin Frank Steinmeier heta niha jî ser serok e û xelata mezin ya got vê dibêje vê xeleka bajarê me yanî muhafazan bêjin muhafaza Lîphe bi rastî muhafiz xelata hey mezin bêjinê Lîpşeqîng li wê derê jî ez jî xelat kirim ser vî karê bû me alîkariya hem bi aliyê sporê de û hem aliyê alîkariya koçbera û wergerandina zimanê kurdî û erebî. Sedem çi bûn ku serokê wî welatî we xelat kir? Bi rastî ew jî gelekî em dîsa hem got ez serbilind im vê aliyê de. Vî aliyê her tiştê hene ku reîsê jî serokê Almanya ew xelat da me. Helbet li vê derê gelek kar hebû. Karê ku tu alîkariyê kurdar dikî bêhtirî xwe kurd. Em karin wilo bêjin vê derê kurd gelek hebûn, alîkarî ji wan gelekî. Ez ê bi erebî vê gotinê min cem muesesatê almanî meselen aliyê polîsa ve aliyê em bêjin ê ku cihê ku pasaport de tine kurd a yanî ew alîkariya wergerina ziman gelekî gelekî zor bû mecbûr tu tişta hemiçkî rast ji wan re bêjî. Gelek mirovan nikarîbû tiştê henakê bêgijîhin ji ber wê yekê wexta em Ez şexsiyem ez war çûm gelek gotî alîkar bi ji we re. Wekî dî jî mesela hemû xort û qîz û pîrek û zila û kalê me ê ku li vî bajarî bêhtirî wan min spor ji war çêdikir. Yanî her ro ji roja duşembê heta roja sebtê min spor ji heme ji zaroka re başqa bû, pîreka re başqa bû, zilam kala û xorta başqa bû. Belê. Almana ev qedir qedir dan vî karê hane. Hestê we. Yanî sebebek bû bû xelat. Belê hestê we çi ne wek kurdekî koçber hejmarek xelat wergirtine? Ê helbet bi rastî ez dixwazim gelek mirovê me ê ku li vê derê werin vî welatî karibin xebatkê wilo bikin ji miletê xwe re, ji ehlê xwe re, ji dostê xwe re, ji cîranê xwe re, ji hevalê xwe re. Ez ê gelekî xweş bim ku mirovin wilo jî hebin, helbet wê ji min re wek wê serbilendayîk bê û ez bawer dikim ji civata me yê kurdî re jî wê gelekî serbilendayîk bê ku yanî bi rastî nayê wesfandin hem ez gelekî jî alîkî ve ez bêjim famîliya me yanî famîliya me û zarokê me ew nakî ji min re dayman alîkar bûn. Ji ber gelek xebat jêr diva, gelek çûnhatin jêr diva, gelek mecbûr tu mirova tu bibî, tu bênî yanî ew nakê alîkarî ji alî famîlya jî gelekî. Ji ber vê yekê ji min gelekî ez serbilind im, ez kêfxweş im. Belê. Serkeftin ji bo te û ji bo karê te birêz Ebdilkerîm. Sedemên tevlîbûna te ji Partiya Sosyalîsta Demokrata Almanî re çi bûn û anha çi xebatê di hundirê vê partiyê dikin, Hizb Demokrat Îştîrakî li Almanî? Belê ez sala 2008 ez tevlî Partiya Sosyalîsta Demokratî ya nê naskirin bi Almanya SPD ez tevlî bûm helbet yekî ku tevlî partiyekê bê divê tu bi zimanê Almanî zanibî her wekî dî jî divê xebatekê jî tê de bê. Bi rastî piştî şeş sala ez kirime wek dibêjin ez kirim serok serokê wek dibêjin bi erebî dibêjin îndîmanc di partiyê de li vî bajarî. Û bêhtirî ez nêzîkî miletê me yê Kurd ji alî alîkariyê ve bi rastî ez gelekî ser vê nuqteyê zidin çî kir hem dayîman êm alîkar alîkar heta vê kêlîkê jî heta niha jî di rêya partiyê de gelek wilo pişta me hat girêdan û tişt gelek astengayî sivik bûn di rêya partiyê re yanî bi rastî jî li vê de jî ew dewr heye. Ji ber wê yekê partiyê me rê da min jî ferset da min ku ez jî xwe tevlî bibim bi yek ji endamê bajêriyan. Belê. Te behs kir te got aniha serokê beşê Îndî Mece. Ev beşê hanê di hundirê vê partiyê de. Hûn çi xebatî dikin? Hûn çi xebatî dimeşînin di hundirê vê partiyê? Belê. Helbet çi tiştê ku bi aliyê mesela em bê koçbera ve girêdayî bê. Ez ji rêya partiyê ve ez çim wê tiştî hem serrast kim hem ez tevlî dibim kêf bê xweşî bin zorbûn zehmetîn navê partiyê ez tevlî wa tiştê ku bêhtir kurdê me wek dibêjin koçberê ku vî bajarî ew heta em bêjin muhafazeyê de sax jî. Ez tevlî dibim yani. Belê. Wek bêjî em bikarin bêjin mumesil. Eger tu di van hilbijartinên dawî serkeftî bibi, planên te ji bo Kurdên Elmanyan dijî çi ye? Ez bi hêvî me ku ev tiştê ha xweş çê bibê bi rastî helbet gaveke qenc e ji min re jî û bêhtirê me mirovê ku di vî bajarê me de Kurd bêhtir bawer ke helbet wê gelek yani ez ê alîkar min ji wan re. Ez ê gelekî alîkariyê bikim di rêya wexta ez bikim meclisa bajêr de. Ne vî bajarî tenê de jî helbet heta di muhafazeyê de û heta carna di Elmanya sa de Kurdê me ê ku di Elmanya sa de jî yani. Bi rastî gelekî dewra xwe tê lîstin wexta ku tu di meclisa bajêr de bê piştre ne meclisa bajêr dikarî bê tu bikevî meclisa muhafazeyê de û piştre dikarî bikevî meclisa heta perlemanê Elmanê de gelek furset hene wexta ku yek bikeve partiya Elmanê gelek fursa hene ku yek bêhtir bilind bê feqet wexta ku yek pey be pey dewam bike. Mafê Kurdan heye ku bibin berlemanî? Gelekî. Gelekî gelekî yanî bi rastî ev hêviya min e ku meselen ez belkî ji xwe re belkî ez vê jî vî tiştî ji xwe re jî dixwazim lê mirovkî ku li vê derê bê ew îmkanatê cem hebin zimanê elmanî fêr bê û gelek ku bixwazê gelekî firset heye ku bikeve perlemanê elmanî zêde zêde yanî. Mamoste Ebdulkerîm kesê ku bibe mureşeh ji bo berlemana Elmanî divê endamekî hizbî be ya nûnerekî ji xelkê Elmanî be, xelkê Elman be? Bi rastî ew xwe tê divê tu di partiyê de bî, ew xwe tê li vê derê wilo cudayîk jî heye. Wexta ku tu di partiyê de bî bêhtir firset heye ku tu tu bilind bê bikevê meclisa Almanî de yani ku tu perlemanê Almanî de perlemanê wîlayetê de yani ev nake wexta ku mirovkî girêdayî bê partiyê ku tu bêjî Almanî yani gelek partî hene ku ser vê meselê disekin bêhtirê xwe partiyê biçûçik û partiya SPD ser vê meselê gelekî gelekî disekinê û firsetê didê yani helbet vê cîhatê vê ev jî heye ne. Çê dibe ku Kurd hizbekî xwe çêkin tevlî hikûmeta Almanî bibin? Gelekî. Bi rastî ev nakê wek te jî xewneke ji min re jî ku meselan ku tê cemîyen kurdî ew hizbekî kurdî ew li vê derê ku çê bê li welatê Elmanya yeke er bê meselan wek tu jî temsîla kurda bikê di meclisa Elmanya de di meclisa bajêr de teyt ew jî wek meclisa bajêr de meclisa muhafazê de û bi rastî gelekî Taban wê hinek wek xewnekê ji min re jî got çi çê bê bi rastî ez ê nizanim yanî xwe divê gelek xebat jê re divê heta ku tişkî yek tişkî wilo pêk bîne yanî. Belê. Birêz Ebdulkerîm ev demek dirêj wel koçberiyê buhirandiye. Gelo koçberî di vê koçberên ku di vê aloziyê de hatine li çi digerin? Li xwendinê, li kar, li aramî, li rehetiyê digerin? Bi nerîna te. Bi rastî bêhtirê koçber î ku li vê derê bi têkilî ez war dikim bêhtirê xwe heçî xort heçî xort bêhtirê xwe li xwendina xwe dewam kir. Belê. Ev nakê serbilindayî ke bi rastî. Mirovê ku meselen mirovê me aliyê pîreka va kala kala hebikî zor e mecbûr Teyt helbet hikûmeta Elman qebûl nake divê te fêr bê zimanê Elmanî wek te teyt gelek teyt em bêjin job center gelek wilo tişkê zehmetiyê wa jî hene. Gelek mirov vê derê bi rastî gavin gelek gelek xweş dan bi her şeş sala de yani yek lazim e em bêjin yek serbilendayî ye gelek mirovê me bêhtirê xwe kurd bi rastî jî yanî carna lazim e yek mubalaxa nekî bêhtirê xwe kurd Gelek gelek gavî xweş li vê derê û gelek pêş ketin. Belê. Wek ku em dizanin anha tu gelek xebatan diki di aliyê werzişê de, aliyê koçberan, îndîmacê de. Eger tu li welat bûye te ev qas kar bikirana yan wê derfet hebana? Tu bi rastî dixwazî na. Ev derfet ji me li welat dernediket. Li welatê li welatê xerbê û tu jî welatê Elmanya, welatê Ewropa de bêhtir vê firsetê dine te helbet divê tu xwe bidê pêş. Li welatê me te dizanî dewra ew firset ji yekê dernakeve. Belkî di gund de tu di gundê xwe de feqet ino ji derveyî gund heta tu bê Tebespî ew Qamişlo belkî ew firset ji yekê derkeve. Bi rastî ew derfet peyde nabe ez bawer dikim. Yani ez bawer nakim. Belê. Eger Yani bi rastî ez beza bûm. Belê. Ez beza bûm di mihafaza Hesica de yani rojkê kesî çik nekir mesela ez bi navê welatê Sûriyê ez herim bazê bibazim mesela ez herima Sydney ew ez herima. Kuwêt ew hebin hinekî ez yekî bazekî gelekî çikî ew derfet nedane min helbet yanî rastî yekî windayî bû bazekî windayî bû yanî ez wayî bazekî windayî bûn wela welê. Belê. Eger we serdana Rojava kir proje wê çi bin? Armanc û proje wê çi bin? Careke dî xwe. Eger we serdana Rojava kir wê proje armanc wê çi bin? Got hat Rojava. Ez nakî xewneke ji min re elîm ez gelekî xweşim ez vegerim ez werim wê derê jî bi rastî ev tiştin hebûn li vê derê ez gelekî tişta ez fêr bûm ne ziman tenê gelek tişt hene ez bi hêvî me ku wilo firset hebe li wê de jî îmkan hebin ku ez karibim xizmetkê bêhtir ji xortar bikim bêhtir ji zarokar bikim dikarê ne dikarê mesela sporê tenê de gelek karna de hene got alîkariyê bi zaroka re bi xorta re gotî nifşê nû bi rastî ev nake wekî xewnke ji min re jî heta li vê derê jî û li welêt bêhtir yanî fersa çê bê ez gelek ez ê gelek ser bilind bim. Şîreta we ji bo ciwanên Kurd yên berê xwe dane koçberiyê çi ye? Hûn çi şîretê li wan dikin? Gelek xortê me, gencê me li vê derê hatine vê derê. Bi rastî gelek ji wan kî li gora ez li gora bajarê xwe bêjim helbet û li gora muhafazê. Bêhtirê zêdeyê 70% ez ji ber ku ez nav de me ez vî tiştî zanim mesela bêhtirê 70% bi xwendinê bi girêdayî ne. Ew nakê yanî şîreta me li wê ku dewam bikin me bêhtir Ser zimanê xwe jî bînin, niha bi rastî zimanê min zarokên min hemû kurdî hê diştexilin. Ser zimanê xwe bînin, ev 26 salên min Almanya me helbet zimanê me belkî nehatiye guhertin. Heta ji min hat ez nema gotineke Almanî nexist nav zimanê xwe ev danûstana ku hem hev dûre kir. Got xortê me nû hatî got karibin ser vê wî xetê mîn û teban jêhatî bin bibin tiştek û dewra xwe vê wekî di mujtemeya Almanî de pêk bîn wê gelekî ez ê serbilind bim û em Kurd tev demê serbilind bibana. Em gihan dawiya wextê xwe peyam û gotinik Ebdilkerîm Silêman çi ye? Gotina te ya dawî. Ya dawî ez bêjim serkeftin berî hemû tiştî ez kêfxweş bûm û ez bi hêvî me di vê întîxabê de ez pêk û bikevim meclisa bajêr ku ez bi alîkar bim ji xwe re. Ji mala xwe re, bi zarokên xwe re û ji cîranê xwe re, ji gundiyê xwe re, ji kurdê xwe re. Gelek spas ji bo te birêz Ebdilkerîm Silêman ku îro tu bû mêvanê me, serkeftinê ji bo te û ji bo karê te dixwazim û jiyanek xweş ji bo te. Spas. Her bijî ji te re û tîma te re jî ez gelekî serkêfxweş bûm. Her bijî ji we re. Spas. Me guhdar e. Em hatin dawiya xeleka xwe em bi hêvînên we demek xweş mar derbas kirin. Spasiya her kesê ku li me guhdar kir û li me temaşe kir. Spasiya mêvanê xwe dikim Ebdilkerîm Silêman ku ji Elmanyayê me re bû. Heta carek din çarşemek din bimînin kêf û xweşî.